Bikaranîna madeyên hişber di kîjan astê de ye? Dema mirov dibîne, mirov zêdetir ditirse û pêwîst dibîne her demê di rojevê de bihêle ji bo ku berpirs, rayedar karibin baştir li riyên çareseriyê bigerin. Rêjeya bikaranîna giştî bi vî awahî eger mirov berê xwe bidiyê bûye 3.1% ango Ji deh kesan kesek madeyeke hişber bi kar tîne, rengên wê cuda ne bêguman, gelek şêweyên wê hene lê ji deh kesan kesek madeyeke hişbir li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi kar tîne. Ev tê wê wateyê ku ji heşt heta 10 milyon kesan madeyên hişbir bi kar tînin, Temenê wan jî di navbera 15 û heta 25 saliyê de ne piraniya wan. 15.8% wan genc in. Ji 15 heta 25 saliyê ne. Weke mêvanê me got, gelek caran di amaran de jî heye, temen gelekî kêmtir jî, kêmî 15 saliyê jî daketiye, daketiye heta deh salî û hinek caran kêmî deh saliyê. Belkî ne rêjeyeke zêde be lê Di nava wan de jî bikaranîna madeyên hişbirê dî tê dîtin ango zarok bi kar tînin. Kîjan made herî zêde tê bikaranîn? Mêvanê me jî got evên ku erzan in, evên ku têne çêkirin yanî meselên kîmyawî ne tevlîhev dikin, çê dikin û erzan e li bazarê bi asanî dikare bi dest keve, ewana zêdetir têne bikaranîn weke hebên ekstazî, weke metamfetamîn û esrar jî bi heman rengî ji wan madeyan in ku herî zêde li bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê têne bikaranîn. Bi rêjeyeke çawa têne bikaranîn? Çiqas ji van madeyan rojane tê bikaranîn? Amarên wê bi vî awahî ne, eroîn 150 milîgram rojane tê bikaranîn, esrar du gram tê bikaranîn. Ev serê şexs hatiye hesabkirin. Heb jî sê heta çar liban tê bikaranîn, kokaîn heta 60 milîgramê jî tê bikaranîn. Ev jî weke rêje ka ew kesê ku tûş bûne, ew kesê ku bûne bendeyên van madeyan çiqasî rojane bikartînin, jiyana wan çiqasî dikeve metirsiyê. Rêjeya firotinê jî bi vî rengî ye, salane ye 4.3 ton salane ji madeyên hişbir li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tê firotin. 31% jî zêde bûye. Di vê dema dawî de mêvanê me got di dema şer û aloziyan de, di dema nediyariyan de, dema ku genc pêşiya xwe nabînin, nizanin wê dema pêş çi bibe, wê çi were serê wan, dema ku alozî di nava civakê de zêde dibin, zêdetir berê xwe didine bikaranîna madeyên hişbir. Li ku derê zêde têne bikaranîn ango li ser asta bajaran ev lêkolîn hatiye kirin. Çar bajar yên serekî ne ku zêdetir gencên wan yan jî kesê ku li wir dijîn van madeyan bi kar tînin. Stenbol bajarê herî mezin yê Tirkiyeyê ye, di vê meselê de jî di rêza yekê de ye. Salane derdora 77 kesan ji ber madeyên hişber dimirin. Ango ev tê wê wateyê ku rêjeya bikaranînê jî li van bajaran gelekî zêde ye û di serî de jî li bajarê Stenbolê. Li Antalya salane 18 kes canê xwe ji dest didin dimirin ji ber bikaranîna van madeyên hişbir ku gelek ji wan bi rastî xerab in weke me got yanî pira hemî xerab in hinek ji wan yekser di demeke kurt de însanan dikujin ji ber ku hemû bi bi madeyên kîmyawî hatine çêkirin. Di rêza sêyem ya miriyan de kesên ku ji ber madeyên hişbir canê xwe ji dest didin, bajarekî Bakurê Kurdistanê ye Dîlok e. Neh kes salane li Dîlokê ji ber madeyên hişbir dimirin, canê xwe ji dest didin. Piştre Adana tê bajarê Edenê yê Tirkiyê, li wir jî salane heşt kes bi van madeyên hişbir dimirin. Mêvanê me got, wezaret Budçeyeke gelekî kêm û sembolîk ji bo rûbirûbûna madeyên hişbir terxan dike ku têra tiştekî nake.